Recep Tayyip Erdoğan dibêjîtin çardey gulanê gel bi dengê xwe sindûqên dengdanê bû Kemal Kiliçdaroglu dike gor. Di hemberda Kiliçdaroglu dibêjîtin çardey gulanê ez ê di gera yekem de ser bikevim û zêdetirî sada şêst ya dengan bi dest bixim û bibime ser û komar. Hûn dibînin xebatên li dijî HDP û bi giştî partiya çapa kesik berdewam in ji desteserkirina endam û rêveberên wan. Dîsa HDP jî dibêjîtin, em ê pazdeh gulanê hem cejna zimanê kurdî, hem jî cejna demokrasiyê li Tirkiye pîroz bikin. Zêdetir dipirsim, tenê 12 roşman e, bu hilbijartinên giştiyên Tirkiye û zêdetir dipirsim bi taybetî li ser rola Kurdan, parçabûna Kurdan di vê demê de çiqa zirarê dide Kurdan bi taybetî derheqê wergirtina mafên bingehîn. Ji hêjayê Bayram Bozyal, Serokê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê pesekê dipirsim. Hêjayê Bayram gelek bi xêratiya Kurdistan 24. Gava mirov li wêneyê giştiyê Tirkiye temaşe dike pêra Bakurê Kurdistanê. Mirov hinekî mat mayî dimîne gelo çima serokên partiyan wiha berbûne hev, wiha berbûne giyanê hev. Çi meseleye yanî? Bi rastî jî ev hilbijartin eger ew qas giring in. Çima di nav gel de ev heyecane nayê dîtin? Bəli, rastî jî ev hilbijartin, hilbijartineke giringe, ji ber ku piştî 21 salan, cara ewle ihtimala guhartina desthilatiya li Tirkiye çê dibe. Wekî hûn zanin AKP 10 sal, 12 salê ewil de gelek gavên baş avêtin, hem mesela Kurd da, hem mesela demokrasiyê da, bi pêwendiyên Yekîtiya Ewropayê da, bilindkirina embêjin rewşa aborî ya milletê Tirk û Kurd da. Lê ev 4-5 salê ku, heta 6-7 salê ku, meriv dikare bêje ku AKP siyaseta reformxwaz, azadîxwaz, guhartxwaz terkand û nûha ev bû 4-5 salê ku meriv dikare bêje ku siyaseta MHP ya nijadperest ya dijî Kurd ya dijî demokrasiyê dibeşîne. Ev jî berdelê wî giran in tabî. Tirkiye'da qeyranê aborî her kuçû kûr bûn. Hûn zanin tişt gelek bu bûn, xelk fakîr bûye, xizan bûye, êdî xort ji Tirkiye direvin, êdî baweriya civatê ji bo paşerojê nemaye, doktor, mehendîs, yani kesên herî xwenda ku rewşa wan baş e, bu xwe ji Tirkiye direvin ber bi Ewropayê ve tişin û bi serhezaran hûn zanin van salê dawî memur ketkar ji karê xwe hatin avêtin bi biryarên hukmê qanûnî de û sedan jî siyasetmedar ronak bîn ondurdan e. Yani rewşa Tirkiye rewşeke gelê xirab e, hem ji bo Kurdan, hem ji bo Tirkiye û heta ji bo rojhilata navî jî meriv dikare bêje xirab e. Ji ber ku êdî kes nizanê wê hikûmeta heyî sibê dû sibê çi bike, yek bawerî pê nîne, yek pêşbînî nikarê bike derbarê siyaseta Tirkiye da. Yani rojek endamê NATO-ye, roja dinan dibe embêjin hevpeymanê herî nêzîkê Rûsyayê, rojek embêjin Ewropayê ra diyalogê daye roja dinê tu dibînî ku emî nirxên Ewropayê binpê dike. Ev ya jî problemeke mezin e û ji xwe ji ber viyaye ku dengê AKP ev 2-3 sale roj bi roj kêm dibin. Yani AKP wexta tişê baş dikirin dengê wî dora sedî 6 bûn, 55 bûn. Lê aniha roj bi roj dengê wî kêm dibin. Ev ya jî berhemê siyaseta hukumetê bi xwe ye, yani sûcî AKP ye. Îro eger AKP di vê hilbijartinê de onda bike, di vê em zanim bin ku ev ya serkeftina muhalefetê nîne, têkçûna AKP bi xwe ye. Eger sibê muhalefet were serî, ev ji ber ku muhalefet pir tiştê baş dibêje nîne, ji bo ku AKP pir tiştê baş dibêje. Bayram li ser vê gotina te civak jî parça bûye. Ji bo vê yekê jî êdî civak, civak li Tirkiye parça bûye. Yani bi giştî Kurd. Kurd jî di nava vê parça bûne dana. Yani li hemberî Erdoğan dibêjin kesekî ew qas bihêz nîne ku em bêtirs biçin raya xwe bidinê. Şansê ku Erdoğan jî dihêle yan jî tiştê ku Erdoğan dihêle ev bêşansiya wî ye ya Kemal Kiliçdaroglu ye.
دو چوا دبینی گلو شرط و مرجن هی زیده تر دو برجوان دیا که دانه جه آبوری بگره حتا دو چیه سیاست و سربازی Ana dibe em evya baş fam bikin. Hükümeta Erdoğan carzi dibejim. Em vek Partiya Sosyalist Kurdistan'ı em dibejim ku siyaset da dostitici, neyaretici tiştike berdevaminine, tişti esasi menfaati millet yani menfaati aliyane. Yani do vakta AKP gabi baş davetin ve pişkiriya uyitkirin. İro vata galetit ki erişi demokrasi mafi kurdantke em mafdarın ku dije wî bisekrin evyajî karê ke mirovayî her westê ke mirovayî adet wan hikûmeta Erdoğan çiqasa zayıf dibe afasa erişkeriya wî zêde dibe yani ziman dirêjî zêde dibe hûn dibînin mesela dibêjin hilbijartinê çardê gulanê eger muhalefet kar bike wê bibe kudeta wê bibe darbe çawa dibe yani eger sibê em bêjin sedî pêncî û yek zêde dengê xwedan Kılıçdaroğlu ew çawa dibe kudeta wê gavê demokrasî kê derê ma wê gavê hilbijartin kê derê ma wê gavê em çira hilbijartin çê dikin wê hilbijartinê jî tarîxa wî êkidiyar kiriye kî ye Erdoğan bixwe nine hikûmetê bixwe wê tarîhê nediyar kiriye wexta Erdoğan kar bike dibe demokrasî wexta muhalefet kar bike dibe kudeta ew tiştî kûsa dibe em bêjin AKP hatta du embeje PKK ra Öcalan ra hevditin çetkirin ku baş zidkirin yani jibo safi kirna fırsat kurd. İro tevi ku AKP embeje CHP tu hevditine wan be Öcalan ra tune wi be hevditine Öcalan sujdartkin. Yani mesela dibejin wata merhaba de de HDP ve PKK ra havaletitki. Yani ev peva ev peyv peyv rasnen ev civatê dûr dixe ev dijberiya nava civatê zêdetir dike ev xizmeta aşîtiyê aramiyê nake divê em baleviya bikişînin û ev jî ji ew kêtê yanî car zî bêjim eviya ji qelsiya hikûmetê tê ev qelsiya wiyê ku yanî dixwaze ji bo dengek jî dişe partiyên biçûk re tefax dike dişe partiyê biçûk tînê dike nava lîstê xwe buhara tefex dike belê min fam kir îjayê bayram Dinavberi de her çıkas mesela partiya çapa kesik tamam. Üç giriya hu befermiş bu dengdayine, bradayine bu Kemal Kılıçdaroğlu. Diyar kiriye ji. Ledisa bu milyonahan Kürt hene ne HDP'yine. Ne Ali Girin partiya çapa keskin. Bıra iyi hava praniya Kürdan bu taybeti ev Kürden be Ali. Ve cari de dengi hobden ki. Bi taybet ji bu postê serok komar tu çi dibînî li Diyarbekirê li Amedê ana em dibînin û dişopînin rapirsîn hene rapirsînên derbarên mêla bijadeyên kurda İro AKP li Kurdistanê sedî sî sî û pênc dengê xwe kêm kiriye. Yani tenê dengdarên HDP alîgirên HDP dengê xwe nadin Kılıçdaroğlu yani wê nedin Kılıçdaroğlu. İro em bêjin Erdoğan 2018'da sedî û pênc û dudû sed îro dengê wî ketiye sedî çil û dudû. Seraserê Tirkiye'de sedî 20 rayê xwe kêm kiriye. Li Kurdistanê jî sedî 35 çir kêm kiriye. Yani ev xuyaye ku Kurdên muhafazakar jî Kurdên ne HDP-yî jî ku Kurd emî HDP-yî ninin. Hatta ê ku rayê xwe didin HDP-yî jî HDP-yî ninin. Rojik didin HDP, rojik didin AKP, rojik didin embêjin CHP, rojik didin PSK. Yani Kurd bi giştî ji siyaseta Erdoğan acizin carzî mi got. Wexta tiştê baş dikirin Kurd jî Tirk jî pişkiriyê dikirin îro civata Tirk jî Kurd jî dûrê wî sisekirin lê nîsbeta Kurdê ku ji AKP-yê dûr dikevin ê Tirkan zêde ne ji ber ku zulm û zordariya li ser Kurdan hîn zêdetir e yanî ev mesela HDP nine mesela kesê din nine em wek Partiya Sosyalîst a Kurdistanê mesela 2000 da wexta AKP destûrek hazir kir me pişkiriyayê kir bi şiara ne bese lê erê îro jî em bi aynî hawayî pişkiriya Kılıçdaroğlu dikir yani ev nayê wê manê ku ev siyaseta CHP
emid pejirinen ev ne bu mani ku bavariya me CHP heye ve mesela kur safi bke li em dizani ku iro mesela safi kırna kurdiyan ne safi kırna pırsa kurdine iro mesela ev tişte ku ve civat karbe ben bistine ve civat karbe peşiya hobi bine ev zulm ve zordariya be pivan ve davi vare ev mesela kayyuman ve davi vare yani em jibo normalizasyonu jibo em bejen Guatr neden yahudun kılıçdaroğlu ne bu bayram ver kutasya da mezzetir bu karbutini hava bistinin esasi juara kabul bukan bayram yozyal saruke partiya sosyalista kurdistan pesaki gelek spas